خەبات کڵچ دیزاینەرێکی پاریسی مۆبیلیاتی نێوماڵ، بازرگانی ئەڵماس و ژیاندۆست، کوڕی گوندەکانی کوردستان. نەلازمە مرۆڤ ئەمجارە لە بیگ ستۆریدا خەبات چیرۆکی گەورەبوونی خۆی لە پاکردنەوەی دەستشۆرەکانەوە تاکو گەشتنە ژیانی لوکسی سەرشەقامەکانی پاریس دەگێڕێتەوە. تو ساعت چەند خەوڕا دەبێ؟ چار و نیو و دهێڤەر کارکەرێتە لەڤرن کوتوتێ نا تەناهیە بێدەنگە سافیە و مرۆڤ bu zaman şeyden ne bire xwe de telefona xwe klient yani müşteri nînin wê saetê karker hemil mala xwe ne nabeyne 2 saat 4 saat rozandin heye di şev û rojekê de 4 saat an jî 4 saate niha 4 saat tu radisê 4 saat baş e lê di şev û rojekê de te 20 saat hene 20 saatê te ne tu hişyarî 20 saata hişyar ne gelek ev ne jiyan têra mirov carekê tê vê dinyayê jiyan têra mirov nakedin 20 saat çi ne 20 saat paşê tu çi dikî ji te ve çi bikim çi heye ku mirov neşî bike di vê dinyayê de kelimeyeke qiseke gotineke dayika min hayê bêjî di reş û bi destê xwe û destê te çendî reş jî bîtin du çendî binde jî bî di vê dinyayê de tu çi hemê tiştî bikî tenê lazim e hema mirov çavê xwe veketin dinya mezra çava ye hekê tu bi çavê bibînî tu çê va desta bikî hekê tu bo xwe bêjî evê heçêtin bo çi ez neşim ez neşim ne bike û dibêjin yanî çêke te xeletê kir çûnayî yek ensanî ne ku xeletî nekirî di vê dinyayê de tu dixwazî kargehê nîşanî me erê em dihinde nîşanî kargere keremke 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 tu dizanî ez em mesela tu behsê vê masê bikî ev maseke 110 sal ye eva 110 sal Tam hatiye 110 tu her salê du ku têne xwandin ser vê masê bele ji xetê wê ji Bele. Afrikayê tê bele û çi ca namre rast yedî ji ev wekî min gotê te aktivîte me yani tu dibêjî mesele vê çi ye çi alaqadirê bi vê dirê heye rast çi ne bes prensîpê dîzayn ne hin kelîme ne qise ne gotin ku tê tiştê ne Kurdistanê jî têde heye ha gulle welatê şer û çêlbî rêzgirêkan mixabin ne yê mühim e ku wek tu dibînî cîhan hemil verdiye bele û em bi destê xwe mişin gelê tişa çêkin ne gotin ev e ye bele ne gotin ev e fabrîqê me hemin de Kurdistanê çêbin ez tişekî nişetit bele tu dibêjî koleksiyon mesela evvel ber cavê te çi nîne dara darkeke are ma her dar mesela dar ev diyariyekî pismamê min e dîndar koçar ku li Hollanda nîveka dilê me daye bele gotim ka ez ê tişekî bidim te wisa bigire miho girt got bi maşallah rojekê li cihê kaya jê ku berdê eva ya cigaran e ne berê qelî ne bele bele me te bele nedît bele bele mirov gelek carat xwazî di rêbera insanî mezin insanî aqil û piraniyê Kurd yê ku rêberiya Kurda kirî bi dil û yexîn bi pêşmergetî bi parçekî nane û penîr û mastê mirov gelek dixwazî tim de tişî wel de mirov bibin dîca rast e yê û çi cara çênabîtin tu baş zanî ji behsê General Nemir Mela Mustafa Barzanî dikem rast ev jî yek ji bo wê qelûna min carekê wêneyekê da dîtbû dayika azad çêkiribû ew wêne li cihê kaya jê ya berê bû bele bele hikûmeta nûratiya ya berê ya hikûmeta kevin bele cihê wê gelek wêneyekî delal dest çêkirî
ev jinka ku çekirî bi zotek pêve çekirî tu dibêjî maşallah vêjim got xwazir rojekê ve heba me jî behset kir dîndar gotim hebo te kerem ke ve diyarî rast el berça vê gelek hat bêjim baba ve çi dare destê te da ma qweta we gelek xweş e. Kamera dora te. بلا Tu bêjî ez bizanim Tu bêjî bismillah. Bismillah Başa Bu bismillah dibêjim em ê ewilkê vê Ez çi bikim? em ê vê girê din da xeta wê de haw piçekê bi kêşe ev ne bimile Eva ne hawa Nasıl? bas ne em dê tiştê ka tu destê xwe nîşan de destê çi Destê min neyê kar kere xwe de neyê karkerane bravo Wisa lê tu destê rastê mane destê rastê mirov pê vete dê çekê vêca wow Başa min baş lê de beautiful em ne yekê ne dune ne sêne em gelene bes hinde teknîk hene rûşêtin xwe bikete yekem ev jî du car borandin rast e karî bîte du cara bes lehza me bireder müşterî hediye ev carek dî nayê Yani tinê hûn dikin vê karê ne? ne ku ez bijim em tenê dikin ne hindek dikin bes ya me ferqiye ya me qwetirê Baştir e ya mesela ev e nîrona nîveka tu neşî Rast nemimkin yani qet nemimkinin di tila te jê veketin Rast 10 sala garantiya bidin Belê vê karetînin bu mezelît Eva çesp e ne? gund ev jî agirî nagirîtin ev dariya me kartînin jî agirî nagirîtin Belli belli tiştê ku em karetînin jî tişê kalîte mesela em çêtken tu dibêjî ev çi dare ev darê heqîqî ye nayişkandin garantî jî ji berdê têtin û ji darî dî jî ev divê minimum 18 milimetr bît ku agirî negirîtin Belli belli herê ev ji wek tu dibînî em li jêra çimrê Ew dar na Fransa tên çekirin an jî tê li Afrika li cê de ne ev li Fransa tê te çekirin xweş Fransa ke heqê me nîne em ji neş Tirkiye bikerin neş herdek dî bikerin mesela min got Tirkiye çûbû gelê fabrîka li Tirkiye hene rast e hinek wetken verdê bes kalîta Fransayê û norma me AM AM 18 yani ku gelwe em şîn tiyatro çekin Il faut aussi que je vous dise une chose importante. پێویستە چەند شتێکی گرنگ بڵێم. خەبات کەسێکی پێشەنگە لە کارەکەیدا کە داهێنان دەکات. تەنیا بەڕێوەبەریان دیزاینەرێک نییە. بەڵکو کەسێکی پێشەنگ و بەتوانایە. ئێمە لێرە بە کالی بانگی دەکەین. لێرە هەروای پێ دەڵێن. یەکەم ڕۆژ کە هاتە لام بە ئۆتۆمبیلێکی جوان هات شیک پۆش بوو پێی گوتم با باسی پارە و ژیان و بزنس بکەین پێویستە باسی بزنس بکرێت بزنس زۆر گرنگە پێویستە لە کاتی قسەکردندا ئاڵوگۆڕی بۆ چوون بکرێت لەبارەی کاروبار هەر کە بینیم هەستم کرد کەسایەتێکی پێشەنگە لە بواری کاردا کە پێی گوتم با باسی بزنس بکەین باسی پارەشمان کرد تەنیا سێ خولەک دوای گفتوگۆکەمان ئەم وێنەیەم گرت لەسەر پەیژا لەگەڵ ئیدریس کە ئەویش هاوکارمانە لەم وێنەیەشدا دەبینن سەری بە سەقفەوەیە لە کاتی سەرقاڵبوون بەکار ئێستاش بۆ گاڵتا ئەم وێنانەی نیشان دەدەمەوە ئەو لە هیچ ناترسێ بەڕاستی کەسێکی کەمێنەیە C'est vraiment quelqu'un d'exceptionnel. Vraiment exceptionnel. پرسەکە هەنێکی کلاسیکە لێ تو چاوا مەزن بووی بخێرە باپیرê min خێرا با پیرێتە û quweta dayika min berê hemê tiştê ew ê gelek weda min insanekê gelek cisaret e insanekê wê cisaret e hindî xwedê dizanîtin serê wê bilind e sergirtiye dersok aspiya li serê wê aqilmendek e ne xwandin e ne nivîsandin e nîne bes sê ezmana taxivî din şûn xweştirî delaltirî ciwantirî jî taxivî din quweta dî jî bapîrê min e bapîrê min ku rê xwe berzê kir çûku çû kurdînît kir kurdîneke gelek girîn kir bavê min kurdîneke ez bû te bêjim ya durust ya heqîqî ya mühim ya fikrî kurdistanî ne digot ev alî digot kurdistanî ya sê jî bavê min bixwe berê hemê tiştê ku ez xulamê binê pê wê bim تەکەنگێ دەست بکار کرد
یەکەم جار کو تە دەست پێ کرد هەندی بیرامە تێ ئەمە دوی بازە دەهاتە دەچوون me befer divekir bapîrê me saet duy seharî sê seherê em radikirin got rabe here bire dam xwarinê bidine heywaneta دەرێ çukû germehiya bu heywaneta dihate me mesar bu emê serî çi ya tu zanî befra me ne befra 2 santimetre ye befra 2 mîtroyî ye لە بەیتول شەبابێ بە کوورێ کوردستان mûşêla gundê me bixwe ئەرێ ئەرێ لە گوندێەوە بەێ تو پاشی هاتی فەەنسا باێتە لەڤەر بوو belê و تا لەڤەر دەست بەکار کران تە خوێند ne me xwand تە خوێند xwandineke normal ku taybet ez 10 salî bûm yani ez diker me 10 salî de dimazatim li gel zarokê biçûk mezin bûm yêkem dore yêkemên min reşek dît min got ve çi pêşengê bizanî ku Fransa hemû destê reşa da ereba de ینی وەکی من تە فێم کرد ئەو تشتێک کون تو نەها دکەی ئەف سەرکەفتناتە belê نەیا مەکتەبەیە ne qet'iyan ینی تو نەکاری بخوێنی لێ تشتێکی دندا تەخوا مەزن کرد بەێ. بەکارکردن بە دەستی خوا ha nexwandina me wisa û zamanê bavê min nexweş bû te birê xwe dayê te digot Xwedê qebîl neketin ku ez biçim ez ten nabim ew şolê biketin bêtin wasta pişta we du cara emelî bû milê xwejî emelî bû ئەمرێتە چەند بوو Bekî min mekteb mekteb hêla. bî salî xilas kir bî salî û min dîrekt me dest bi şolî kir karî kir ینی تو نەچوێ زانینگەهێت و تنێ مەکتەب خوێند em mekteb min lîse xilas kir keme dibêjnê BTS jî wekî üniversiteye bes derece wê hin nebile de avantaja wê dizanî çi ye insane dikene te wedî da karê wê riyal tu kar pêşa kompûterê xwînî tişteke tu karê destê xwe bikî tiştekê ڕاستە bes gele biçûk me dest pê kir karê min ê yekem ez gel dayika xwe diçûm me paqijahîya erda dikir Li Fransa tuwaletê xelk û alemê qet yanî bo hindê jî ez qet ne wedî me ez qet ne serêşim ez gelê ser bilê تە بەحسی چیرۆکێکێ کرد Belê. و هاتە سەرێتەوە و دایکاتە belê چ بوو ئەو مەسەلا پاقشکردنی ya mesela paqijkirinê rojekî me hinde bîro paqij dikirin yekî reş li vê derê bû gote dayika min nekeve jo dayika min ji vir got heke tu rojekî bûye tu rûnişe pişmasekê گۆتە تە vê tişê ji bîr nekir rast e ئەوێ کو من فێم کرد و لە ئەفریقا کار دکی belê لە ئەوروپا لە گەلک وڵاتا کار دکی belê و gelek xwasteye niha li Tirkiya jî bo karê te lê tu her dibêjî ne ez dixwazim tiştekî çêkem made in Kurdistan be belê ev tişte çima giring e bo te çima made in Kurdistan giring e bo te yani di demekê de ku te gelek bazar hene bazarê Efrîqa Ewropa Tirkiya meselen bazarê Kurdistanê biçûk e bila biçûk bîte tiştê biçûk elmas çend e elmas elmas ahave yani avê Ere berçavê te çi dişinîne Kurdistan jî li ber xelk û alemê çi dişinîne mes li berçavê me hemû tiştê ewa jor kiye kak xebat Rahmetê babê Mîsaya bapîrê me bapîrê te ye belê bapîrê me hemişka mazinê me jî bû û vêgakê li ber rehma Xwedê ew li bêt şebab dimane belê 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 li bêtî şebab me hate kuştin destê bi bexta gel çar sê dohmam û posmamekî min belê bele bele evê dîkîne ev e birakê min e Eywaz bele Eywaz ku ez behsê bû te bikim gelek roj lazim in Eywaz insanekî tenaya sergiran axaftin xweş wek babê min gelek car bêjî şuba min e dirêjahiya wî jî bilandeya delaliya wî jî bes nehedî babê min babê min şû delatirê çavê babê min çînin ev çavê tu neçînin ya dijî dayika min ye me ev jî dayika me ye pîra min ev çû ber rehma Xwedê ve bûne çend salek da pîr e ne belê bele em bêjnê da em nabêjne pîrê çukû pîr da pîr wekî dibêjin ji dayê şirîntirê ne
وانه بله ev jî gelek cara wekî naviyên mirovî çêr bi mirov bêjîtin tu pirsê êkî pîremêr bike bêjî te kurê xwe dibêta neviyê xwe ew dê bêjî neviyê min em jî te da xwe dibêtin an pîra xwe cihê pîrê gele bilind e wekî dî jî her du az mezin kirim biçûkahî dayika me jî heta 5-6 salî ez li devê bûm babê xwe li Verdê niyasî li Fransa niyasî 10 salî min niyasî min gotî merheba mamû got ez ne mamê te me ez babê te me راسته hengî bu zamanı ye webû û ev zamanî webû wekî gotê یادن Jî بابێتێ mazinê me ye ne Mazinê we ye. kurê bapîrê min e dîsa ve birayê babê min niye mazin e mamê nebî ku mazinê qebîla me ye بله انسانێکی gelê jêhatî gelê aqilmend û herdem daxwaza we ensanetî ku hemû tişt mirovanî ensanetî çê dibît divê dinyayê de û gelê taybet gelê hejekirinan bo we heye zêdehî ve بچووکیە ew her du çavêt erwanin erwanê Kurkê min e yê biçûk e کوڕێتێ بله بله وێنەک دنجی هەیە li ژێر ne ew behsê bû te ku bêjin behsê we biçek û sîlah tê têkirine bi fîşek û demace û xedare û çima kimya hemû tiştê çiku ew şehrekî li nav şehra ye ensanekî ku cesareta quweta li dev û ne ya vê ya tinê ya axê ye ya serokatî ye û ya bo te bêjim ya kurdîniye کیە ئەو ew simê şêlazî ye سمێ شیلاز فەرماندەکی pêşmergeyê ne belê Wala li ber çavê min qehreman e wekî dî jî pêşmergeyekî bi nav dengê ensanekî gelek dijwar e بله بله ئەو tiştek ku ez li vir dibînim some people dream of success others make it happen çima ev li ofîsa te de heye di cihê ku tu tê de kar dikî birayê min some people dream of success gelek ensan dixwazin heyata xwe jina xwe pêş vebin bêje tu zanî tiştekê Kurdî xewin bi serkeftinê ve dibînin tu dibînî bi Kurdî li Engîlîzî du kelîma bu tiştekê bi kar tînin em deh gotina kar tînin hêdî hin Kurdiya me ya xweş e yani ku mirov rast abadî xwe heyalê xwe xewnê xwe bîn te cih hindek tî ne cih hindek ji destê we hindî ji destê we bê dixwazim bîn ne cih belê ez dixwe dixwazim mê azad bin ev jî Fransî ye de restê libre yani ku azadiya xwe çi berze nekim azadiya me çi ye wekî te gotî 20 saeta tu çi dikî wa 20 saeta tu dê ev rû subahî du subah bixwebînî em 20 saeta de gelê tişt dike Donc depuis plusieurs temps, je suis کلیچ هاوڕێ و هاوکاری منە کە ناسیم سەرقاڵی دروستکردنی مۆبیلیات بوو لە کارگەکەی خۆیدا دوای ماوەیەک بینیم کە دیزاینەکانی هاوشێوەی دیزاینەکانی کەسایەتیە گرنگەکانی ئەو بوارن هەموو دیزاینەکان لە دامەزراوە گەورەکان بوتیک ڕێستۆرانت هۆتێل و شوقەی لوکسدا بەکاردەهێنرێن ئێمە هاوکاریەکی باش لە نێوانماندا هەیە ڕاوێژ بەیەک دەکەین ئێمە هیواخوازین برە و بە مارکەکەمان بدەین و دیزاینەکانمان لە درێژخایەندا بگەنە وڵاتانی دەرەوە و هەموو جیهان خێر هاتی gelek spas xebat çava gelek spas tu çay şalar sağ bî min bi ala Kurdistanê mala te nas kir belê nêwayê de yare xanekê ew qaskevin û alayê Kurdistanê tê de gelekî balkêş e gelek teşekkür xweş e çukur rengêt ve xanî pitetirê nexşînin zêdetirê nexşînin dinexşînin rast e mane me erê rast e tu dîzaynerê tiştê modernî ne لو bajarekî gelekî modern jî dijî rast e bes û hatiye cihekî wesa bu wekî şatoyek heye bu tenahiyê bu serê mirov tenahiyê gelek xweş e xweş e maşallah bi cilûbergê Kurdî jî ma çi bike em Kurdin
Kurdê bi şertê dixwane. Waya xweşewekî mirov tê te nav dar û bara û adê kevin cilû bergîr me şemit tiştî xweştirê ne. û mirov rihet pêşol diketin. راسته Gelê rihet e. Ku mirov çem hîtin, راسته erdib kolîtin. Gelê Ra- xweş e. راسته خاني خلاص بويا ان هيجي ما Ne كاتده ez ê hêdî hêdî bi dilê xwe çê dikim. نها از بيجم هيدي ديوار ديزاين ده خليك بعد قرا بو تشتن نوستالجي كافرنا توجي لسروان تشتا كار Gelê wekî mirov tê te verdê heşkûr rihekê. Sadê mirov tena ya tu tişê ji bîrî dikey û tu şeydî jî xweş hêl verdê. Zanî çi? Telefon nakêşine. ناكشن الليفر Gelê راسته nakêşine. بيجا بوتا باشا بو بزنس مان كي Lazım e can cana mirov rihetiya serê xwe. Nakêşine yani نبدا ستيتي belê. Tu qut dikey. راسته Wekî mirov birê xwe dete dar û barekî an jî erdekê kolî an jî tu dê binê bacanekê salatekê danî lazim nîne telefon mirov aciz bike. Darfêqî mi gele ne? Çûn zêde zêde divê. Darfêqî ji tirî bigire. Ji dara û darekî henarê jî dêbêtin varoja şevadî xwastiye bavê hevalekê min hecî û li Angûlê me cîtin. Darê tenarê înane çandine. Ve henar hêj li Fransayê nedîde ku ji Kurdistanê hatî. بله Ez wê jî biçînim xwe hesketin. Wekî dî jî darê em bijî klasîk bes ez nexşit demê. بله Her dem xwe darê de jî bê dîzayna ve Dîzayn stîla bikî. ve hebîtin. لا تشتكي هيك خوات كاري تدا يجي كاري انت مثلا موبيليات تشتا تو دارا بكارتيني دارتين برينو باقش تين باقش كرن لتو لفر بافيني بحث دارات كان Ne ez ê cihê şû li piştî hingê xwe heskê nîşat edem ku em gelê tişta dîsa ve kartî me. كارتين Ne lazim e mirov ev cilî te ez bêjim dirha. Tiş nabîtin. Her şûjnekî, derzekî, dezekî wî ne bixwe lê. Ma dê bo çavêjî. Ma ne gune. Çuko Xwedê Teala wedî diyariyeka da me wekî tu li galaksî birê xwe dê şînkatî. Ê hekê te ev şînkatî jî xilas kir ji bo Amazonya. Ya em gelê dûr naçin. Em birê xwe ne çiyayên me yê Kurdistanê hemin raporrîtin. Tu birê xwe dê çiyayê Avusturya, Fransa gerdê bîtin hemin nexşandin. اگر او دارنين برين موبيليات تجي كار بوينا يعني هون تشا كاردك Em? اري Em gel bîtin müşkile. اري Devje vê dorî ji dor hemin. Te bê sekînin pirsişme kire. بله Tu dê bêjî ez Kurdim be diyare. تشا ديار بكرا سيزر Kirası zor diyare. بله Te got ez yê deşt û dolav heme erdame kurê Kurdan هم قندينا gundî me. Ev e çi dar e? أبا رنج السيفانا ده Wey babû. قالك دورمنا الرنج والله نظام قالك بتشوك هجي أبا ميوة هم دبيجن ميوة Mame ve wesa ميوة ya. نوسا أنا أري راسته والله نظام Herê herê. O te stranekê bêjim belkî tu fehm bikî. Ez ê wede wê bêjim lîrik. Yani باشا بحسي هنجيرة هجيرة. هنجير هجير هون دبيجن هجير هم بيجن دبيجن هجير. هنجير Ez xurtê Kurdim pir binav û deng. Wa min hilgirtî bimbe û teveng. Bila navê min hêmin bîtin, cengo bîtin, xebar bîtin, şivan bîtin, çi bîtin, bila bîtin, tinê ku mirov Kurd bîtin ku xwe berze neketin. Dawiya dawiyê dûmahiya dûmahiyê jî ne cihê min werdê xweş e ne yê te. Cihê me Kurdistan e Kurdistan jî dilê me ye. Dîsa ve Kerkûk jî dilê me ye.